Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser naveroka civînên roja yekemê desteya biçûkiriya destûra Sûriye berê xwe dime cem birêz Hewas Sedûn hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Dîplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê ku bi niha bi awayekî rasterast ji Cinêv bi min re mamoste Hewas Dembaş beriya hemû tiştekî. Eger tê ronahî bike ser naveroka civînên îro de û herwiha duh yên amadekarî jî ku tu ji wa dest pê bike kerem bike. Silav û rêz kak Zinar. Bêguman wek hûn dizanin yanî civatek ji berî destpêkirina civata fermî ya îro destpêkirî navbêna herdu serokê hevbeş bi Gêr Bêderson re çêbû. Li wê dê de danûstandin hat danîn ser mesela wê çi xalên bingehîn ê distûrê li vê qonaxê de danûstandin ser welê kirin. Wek lihevkirinekî yan pêşniyarekî ez dikarim bêjim bêhtir her her alî çar xala pêşkêş bike û ji wa çar xala wê Werê hilbijartin ê her du aliya çar xal wê jê werê hilbijartin. Yanî bi mana xwe de her alî du xalê wê wê munaqeşe bibe. Roja yekem xalek û ya îro dest pê kir celsa sibehê xala rejîmê pêşkêş kiribû ew hinek kaxetek pêşkêş kiribûn û hinek giftogo li ser hat kirin li bin siha navê serweriya Sûrî de. A duê a opozîsyonê ew jî wek xalekî siba wê giftogo li ser werê kirin. Her wiha roja dî xala dîsa rejîmê pêşkêş kirî û roja pêncşembê xala opozîsyonê roja înê wek elesas xalên hevbeş yan tiştên hevbeş li danûstandinê de çêbû îmkaniya Geir Pederson bi arîkariya wa bikarê wek kaxetekî yan xalne hevbeş jê derkevin vê qonaxê de. Lê bi gumana min de diyar e yanî tiştê îro rejîmê bin siha navê serweriya Sûrî de pêşkêş kiribû wek ew navê dikin serwer benê. Bes li vê derê dixwazim li ser pêşniyara min rawestin berî ku min derbasî tewra din bin. Te got ku rejêmê îro Hin xal pêşniyar kirin. Ê rejîmê çû çi pêşniyar kirin di civînê de? Rejîmê rejîm wek her car tenê dixwaze hinek xal li bin siha navê wek dibêje gotinekî heqiyê yan rastiyê wek ereb dibêjin kelam heq yurad bihî batil e hinek xalê bes tenê bihêlê nekokî çêbê û nehatiye pêşveçûn li karê komîta distûrî de çêbê bes tenê dixwaze tatîlê bike li bin siha serweriya Sûrî de dîsanê wek hişmendiya xwe nêzîk dibe navê Komara Sûrî, Komara Erebî Sûrî û tekîdê li ser mesela yekîtiya Sûrî dike a her kes tekîdê ser dike lê eynî wext de ew îtîrafê bi Sûriye wek welatekî dawiyê nake. Wextê li hundirê kaxeta xwe de dibêje Sûriya beşek ji welatê Ereba yan wek qutrekî lê dinerê. Baweriyê me de gelek xalên nekok li kaxeta rejîmê de hene. Rejîm tenê dixwaze bes ji xwe re bêje wa ez hatime li vê dê hazir bime û tatîlê yanî bêxê li pêşveçûna karê vê komîtê de ji ber bi esas baweriya wê pêşveçûna vî karî nayê. Her wiha wek pêşniyara wê a dî terkîz li ser mesela irhabê dike û meselek muhim e û gerek e xalek li distûrê de hebe lê gelo baweriya wê tê mesela ew xal bê nivîsandin gor yasayên navdewletî û gor tarîfekî tevlî heta niha tarîfek rastûrê yan nasnamek rastûrê ji mesela irhabê neniye gelo îtîrafê bi irhaba munezem a desthilatê kirî li hundirê Sûriye de wê îtîrafê bi wê bike wê berewerê qonaxa veguhêz de yan em qanûnekî yasayî bê peydakirin kesê wek dibêje destwerdan û xirabî û gor qanûna navdewletî kirî ew werin muhasibekirin. Gumana min de baweriya wa bi wê jî nayê. Tê wê wartê tenê rejîm hatiye tatîlê bike lê Tiştê baweriyê min de em dikarin bêjin baş e, munaqeşatê dibin ew a baş e yan ridûdê çêdibin. Bersiva li ser wê nerîna li cem rejîmê ew ya herî baş e û bêguman wek nûnerên me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî li hundirê vê komîtê de bi rastî karekî gelkî zor, gelkî zehmet li pêşiya wî ye û hacete piştgirtinek xurt ji hevalê me nûnerê Encûmanê li hundirê vê komîtê de werê kirin ji ber bi rastî yanî rejîmek bi hişmendiya xwe a dehê salan e bi zilm û zoriyê nêzîk û bûye desthilat li ser Sûriye û tevayî miletê Sûriye û hemû astengiya hê bi wê hişmendiyê Piştî 10 sal rewşa Sûrî têre derbas bê hê bû hişmendiya ji berê Baş e mamosta Hewas li vê derê weke îtîlafa opozisyon ew ê çi xala pêşniyar bikin? Tiştek hatiye amadekirin yan na? Pêşniyarên ku wê ji bo gotûbêjiyê di civînê de? Bê guman her pêşniyarek a rejîmê li beramberî wê nerîn hene yanî giftogo li ser wa pêşniyarê rejîm dike û weke helwest û nerînên cuda li pêşiya nerînên rejîmê tê sekinandin. Her wiha yanî xalên başqa mesela serweriya qanûnî an yasayî li hundirê Sûriya pêşerojê de mesela demokrasiyê, mesela hêzên leşkerî û polîsî û ê parastinê li hundirê Sûrî de û rola wa xalên pê ve girêdayî li hundirê distûra Sûrî a pêşerojê de ev xal ne hemî jî serxwebûna desthilata qedayê ev xal ne hemî jî wek pêşniyar in ê beşê opozisyonê ne ê îtîlafê, îtîlaf beşeke jê ê desteya danûstandinê Beşê niha li vê dê ji wa hazir wê ser wê bingehê nêzîk û têkiliya dikin. Baş e mamoste Hewas. Vê carê weke te da xuyakirin ku rêkeftin li ser pêşniyara pêşkeşkirina pêşniyaran hatiye kirin. Karê ku niha li Cinêv tê kirin gelo cidîbûn tê de heye ji bo destpêkirina nivîsandina destûrekî nû ji bo Sûriyê yan jî danûstandin wê berdewam bikin? Bêguman şandê şandê desteya danûstandinê bi cidî li vê de ye û dixwaze pêşveçûn bi mesela danûstandinê de hebe û dixwaze xalê bingehîn ê distûrê wek armancên wê ê sereke wek mehamê pê hatiye çêkirin ev komît dixwaze pêşveçûn hebe. Lê diyar e baweriyê min de Tiştê rejîmê îro pêşkêş kirine, diyar e rejîm naxwaze pêşveçûn çêbibe, naxwaze lihevkirin ser xala çêbibe. Ji ber yanî serweriya kîjan welatî sê xalên bingehîn yan sê ruknê esasî hene avakirina serweriya welat de. Yek jê ê sereke milet e, di do mesela Xak e yanî va her dua jî li pêşniyarê rejîmê de rejîm nav linga de dibe yanî wextê navê welatekî bi beşekî yan hê mukewinekî tinê mukewinatê Sûrî bê naskirin tê wê wateyê ti va mukewinatê dî nabînê yanî ev mukewinatê dî wextê neyê dîtin li wê navê de mesela demokrasiyê, mesela wekheviyê, mesela yasa û qanûnên navdewletî ê rejîmê xwe îltîzam pê kirine û tewqîh ser kirine li ber linga çê û baweriyê pê naênê. Di do wextê Sûriya dibînê wek qutrekî li hundirê mecmueke tar de delîle gor yasayê navdewletî û gor qanûnên nih heta welatek xwedî serwerî bê vê îtîrafek navdewletî jê hebe beşek li Munezema Umem Mutehîde bê, cemîyata muessesatên navdewletî ê hene û ê rejîm emeliyên Sûriye wek welat endame li hundirê wê de tê wê warteyê îtîrafê bi vî sînorê vî welatî nake wek sînorekî ji miletê Sûrî timamî re yanî baweriyê min de hişmendiya rejîm nêzîk dibe heta niha ne li wê baweriyê de pêşveçûn hene. Baş e mamoste Hewaz vir de weke em bêjin nûnerê Kurd te got ku pêwîstiya bi piştevaniyeke mezin heye. Ez dixwazim te vir der ser vê bêhtir ronahî bixî ser de. Bi rastî yanî bi hacete em hemû ji aliyê xwe de çi miletê Kurd bi tevayî çi partî û hêzên siyasî û bi taybet Encûmena Niştîmanî Kurdî hemû îmkanata bikarê. piştgirtina nûnerê Kurd li vê dê de bike, bi hemû hêza xwe piştgirtina wê bike, têkiliya bi hêzên navdewletî re, bi têkiliya xelkên dî yan beşên dî ê siyasî ê şirîk in vê emeliya siyasî re çi civaka sivîl çi opozîsyon bi xelkê dî ji ber bikarê piştgirtina daxwazê nûnerê Kurd li hundirê va civata û daxuyaniyê wî li hundirê va civata de werê kir. Gelek spas ji bo birêz Hewas Egîd hevrêzkarê Giştî Ofîsa Peywendiyên Derve ya Diplomasî ya Bereya Aştî û Azadiyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.